Îro piştî nîvro cenazeyê Seyed Riza Dirodger endamê berê yê Serkirdatiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ji Ewropa ve gihişte balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê. Seyed Riza Dirodger ji dayîbûyê bajarê Pawe ya Rojhilatê Kurdistanê bû û nêzîk 20 salan endamê Serkirdatiya Hizba Demokrat bû. Roja şeşê vê mehê li welatê Norwêjê bi sedema nexweşiyê koça dawiyê kir û îro cenazeyê wî ji bo Başûrê Kurdistanê hat vegerandin û li goristana şehîdên Hizba Demokrat li nêzîk bajarê Koyê tê veşartin. Di merasîma pêşwazî ji cenazeyê Seyed Riza de endamê Polîtbüroya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê Têmûr Mistefayî ji Rûdawê re got ku Seyed Riza di navendên cuda yên partiya wan de berpirsayetiyên bilind hebûne û xizmetên mezin kirine. کاک سەید ڕەزا ساڵانێکی دوورودرێژ لە خەبات و تێکۆشانا بووە، تەقریبەن لە ساڵی 1958 78ەوە ئەندامی حزبی دیموکراتی کوردستانی ئێران بووە، پلەی جۆربەجۆری ڕێبەرایەتی حزبی تێپەڕاندوون، ئەندامی کومیتەی ناوەندی، ئەندامی ڕاوێژکاری کومیتەی ناوەندی، جێگری کومیتەی ناوەندی، بەرپرسی جۆراوجۆری هەبووە لە شوێنەکانی کوردستانا بەرپرسایەتی هەبووە، لە کومیتەی هەورامان هەیبووە، لە مەڵبەندی سپسەنگ هەیبووە، لە زۆر لە ناوچەکانی کوردستانا کاری کردووە، لە کۆمیسیۆنی تەشکیلات، لە زۆر شوێنی حزبی دیموکرات.